خودی کمپانیا تسلا ایلون ماسک دی توییتێکی دا گومانی دخه هەرەمێن مصری و دبێژە جالی زیندەوەرین ئەسمانی و هاتنە چێکردن. ئەف کارە جی دکێک و ئەو جی بکە بە ڕێزەوان کەسین کو باوەر نەکە مرۆڤان ئەف هەرەما چێکردنا. توییتە vimezne dewlemendê Amerîka bûye sedemê wêyekê ku wezîrekê hikûmeta Misrê bête serxet û wî dewetî Misrê bike bêje were em bi hev re biçin bi çavê xwe bibîne ku Misriyan ev hereme çêkirine. Mihemed Zerî lîstikvanê bi navûdengê Kurd di lîstika zoranbaziya azad da yekem serketina xwe di yekem bejdarbûna xwe de di lîstika zoranbaziya azad da bi dest xist ku li welatê Behrênê birêve çû. Girîlayê Kurd bi navê welatê Norwêcê tevlî vê lîstikê bibû. Di yekem bejdarbûna xwe di Pehlewantiya Federasyona Zoranbaziya Azad da yekem serketin dixula Brave CFC û hevda bi dest xist piştî ku serketin bi ser lîstikvanê Fransiyê bi navê Ahoskome da bi desanî. Hunermendê Kurd darîn zanyar bi fermî ragihan ku ev hewregezxwaz û dibêje şanaziyê pê dike. Darîn ku hunermendekê bi navûdengê Swêdê xwedî çendîn xelatên mûzîkî dê Instagrama xwe de ragihandiye dibêje ku dereng ma heta ku ew bikare bi eşkere behsa şûnasa sêksa xwe bike. Berê sala 2015 ji tora medyayiya Rûdawê re gotibû ku ew hez dike ev jîna wî Kurd